Hejmarek xwendekarên zanîngeha û çalakvan di dehemîn salvegera bûyerên geziyê de li nêzik Parka Geziyê ya Stenbolê xwepêşandan kirin. Ji hikûmetê daxwaza berdana girtiyên xwepêşandanên geziyê dikin. Bugün de Gezi'nin 10. yılı. Dehemîn sala geziyê armanca me ew e ku em geziyê ji bîr nekin û divê qonaxa piştî hilbijartinê de bêhêvî nebin. Em dîsa wekî jinên zanîngehê li virin. Yên li ser standên geziyê bûn piştî geziyê jî berdewam kirin. Barikatın en önünde olan kadınlar Gezi'den sonra da buna devam ediyor. Çalakvan biriya poster û pankartan daxwaz ji xelkê dikin bûyerên Parka Geziyê sala 2013 ji bîr nekin ku 10 kesan canê xwe ji destan û zêdetir ji 9,000 kes jî birîndar bûn. 10 yıl önce Gezi'ye karandan perdesini... 10 sal berê me ji bo dirandina perdeya tarîtiyê dest bi xwepêşandanê kir. Em ji bo mafên demokratîk û mafên karkeran li virin. Têkoşîna me hê jî berdewam e û hêviya me heye. Ji ber vê yekê em îro li virin. Îro em taybet ji bo dehemîn sala geziyê li virin. Kolan bi kolan û kampos bi kampos em vê tekoşînê berfirehtir dikin. Hêzên emnî derdora xwepêşandaran dorpêş kirin. Hikûmeta Tirkiye van xwepêşandanan weke bê molet û neyasayî binav dike. Di dawiya xwepêşandanan de 59 kes hatin desteserkirin û lêpirsîna derbarê wan da berdewam e.